Wezîrê Derveyê Rûsyê û hevşanê wî yê Tirkiye rewşa Sûrî û pêşhateyên dawiyê gotûbêjkirin. Di daxuyanîkê de roja înê 13 berçileya 2019 Wezareta Derveya Rûsyê dazanîn ku Sergî Lavrov, Wezîrê Derveyê Rûsyê, hevşanê wî yê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu dê peywendiyeke telefûnî de rewşa Sûrî û pêşhateyên dawiyê li Sûriyê gingeşekirin. Herwiha daxuyaniyê serbar kir ku di wê peywendiyê de Lavrov û Oğlu behsa proseya siyasî ya eştiyana li Sûriyê û rewşa giştî li Rojhilatê Navîn û Bakurê Efrîqyayê kir. O got jî ku heman peywendî berdewamiyek bû ji peywendiya Vladimir Putin û Recep Tayyip Erdogan re ku di 11 Mehê de encam dabûn. Li gorî heman daxuyaniyê Putin û Erdogan dê peywendiya xwe ya dawiyê de li ser ektîvkirina karê hevbeş û hemahengiyê derbarê jinavbirina terorê li Rojavayê Kurdistanê an ku Bakurê Rojhilatê Sûriyê û parêzgeha Idlibê rêkeftin û tekezkirin û li ser pêwîstiya cîbicîkirina hemî xalên rêkeftinên Rûsî Tirkiyê li her du deveran tekezkirin. Her du serokên Rûsya Vladimir Putin yê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dê 22 Cotmeha 2019 rêkeftinek bi navê rêkeftina dêkehiştinê derbarê rawestandina şer an ku Agirbestê dê çarçoveya operasyona Tirkiya leşkerî û şerê wê û Hesedê de li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê encam dabûn. Li gorî navaroka wê rêkeftinê pêwîst bû şer li Rojavayê Kurdistanê hatibaye rawestandin û Hesedê jî sînûr tabkurahiya 30 kîlometr bere bi başûrê ve vekşa. O polîsên Rûsî yê leşkerî û çekdarên rejîma Sûrî ku bi hecana tên naskirin li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiye re li her du aliyan devera aram ya ku Erdogan behs dike belav dibin. Lê tevê wê jî hîn şer û pevçûn berdewam in û grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve binpêkirinên kirêt lê deverên Rojavayê Kurdistanê encam didin.